Piştî sê mehan ji girtinê îro dergehê sînorî yê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de careke din li kar vegeriya. Dergeh meha Nîsanê ji ber barana zêde û lehiyê hatibû rawestandin çimkî ew pir hilweşiyabû. Ji wê demê ve xebatên çaksazî û sererastkirinê dihatin kirin. Di vê dema her sê mehên çaksaziyê de hemû karûbar û bazirganî li deriyê sînorî yê Welîd dihate kirin. Ana dergehê Sêmalka careke din li kar vegeriyaye. Nûçegihanê me Diyar Hesam ji wê derê agahiyên berfireh radigihîne. Belê temaşan û bînerên me piştî sê mehan êdî deriyê sînorî yê Sêmalga pira ku ez niha li ser di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de li xizmetê vedigere. Di 16 Adara 2026 an de ji ber barîna barana zêde û bilindbûna pêlên avê ev pir ji xizmetê derket. Niha îro piştî karûbarê çeksazkirinê piştî sê mehan ev pir îro roja yekemîn e li xizmetê vedigere û karûbarên welatiyan hatin û çûyîna welatiyan li ser vê pirê êdî niha pêk tê. Ev pir niha di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de ye. Îro roja yekemîn e ku hatin û çûyîna welatiyan li ser vê pirê pêk tê.